Dem baş. Piştî belavbûna nûçeyekî ku bazirganekê Kurd kariye pêzaniyan li ser cihê hejmareke wan keçên Kurd bi dest xwe ve bîne ku beriya niha rejîma berê Iraqê radestî Misirê kiribûn, Aram Ehmed Wezîrê Şehîd û Enfarkiriyan li Hikûmeta Herêmê ew nûçeye bo NRT piştrast kir û ragihand, Diktor Rojdî Seîd ku bazirganekê Kurd e kariye pêzanî li ser 16 keçên enfarkirî bi dest xwe ve bîne û dibêje, Piştî lîvçûnê û peywendîkirinê îro kariye guhdariya dengê êk ji wan 16 keçan bike ku bi zimanê Kurdî diaxiftin. Piştî ku duh sê parêzerên Abdullah Ocalan daxwaziyek pêşkêşî karberesên Girava Îmralî kirî, bi armanca encamdana hevdîtineke heftane digel wî de îro daxwaziya wan sê parêzeran hat redkirin. Heyama du sal in parêzerên Abdullah Ocalan ji aliyê hikûmeta Tirkiye ve rê ji wan re nayê dayîn seredana Abdullah Ocalan bikin li Girava Îmralî, ew jî bi hîceta xirabiya seqê û çendîn hîcetên din. Di bernameyekê de Serokatiya Herêma Kurdistanê îdaneya teqîna roja çarşem ya derbazbûyî li bajarê Bexda dike û dibêje, Pêdiviya helwîstekê cidî û vekolîneke hûr derbareyê zêdekirina kiryarên tenduristî li Iraqê bê kirin. Serokatiya Herêmê dibêje, Pêdiviya hikûmeta îtîhadî û aliyên peywendîdar mîkanîzmeke guncayî peyda bikin heye ku jiyana welatiyan biparêzin û encamderên wan kiryarên tundûtîjiyê radestî yasê bikin. Ji aliyê xwe ve jî Rêkxirawa Dewleta Îslamî ya Iraqê peqînên vê dawiyê li bajarê Bexda û parêzgehên din ên Iraqê girt nestoyê xwe û tekez kir ku ew êrişe mîna bersivekê bûn bo wa hewardarvekirinê ku ji aliyê hikûmeta Iraqê ve tê encamdan derheqê zîndaniyên Sunne. Di beyannama Rêxirawa Dewleta Yasayê de li Iraqê û Şam de hatiye ku bi tenê di vê mehê de 17 girtiyên Sunne mezheb hatine bidarvekirin. Merîwan Nexşebendî peyvdar û endamê Lijneya Berhevkirina Kongreyê Navdewletiyê Tesewufê ji NRT re ragihand, wiha biryara roja Yekşembiya dihatî ku 17 me digel Roja Cîhanî ya Aştiyê, Kongreyê Navdewletiyê Tesewufê li bajarê Hewlêrê bê lidarxistin. Bê piştgîdariya sedan zana û kesayetên tesewufê li Kurdistanê û Iraqê û welatên Erebî û cîhanê ku mezintirîn kongreyê navdewletiyê tesewufê di dîroka Rojhilata Navîn de amaje pê yekê jî dike ku nûnerên çi hizb û aliyên siyasî piştgîdariyê di wî kongreyê de nakin. Mîna bersivekê bo bikaranîna çekê kîmyayî ji aliyê rejîma Esed ve Jack Hagel, Wezîrê Berevaniya Amerîka ragihand, niha welatê wî di bizeva wê yekê de ye îtîlafeke navdewletî dijî Sûriye bikar bîne. Ew yek jî piştî vekişandina Brîtanya ji weşandina gurzekê serbazî dijî Sûriyeyê. Nûçe ji Arat pêşkêşin her şer be.